Belê temaşan û bînerên me îro 15 meha Nîsanê ye sala 2026an. Her sal di vê demê de genim yan jî berhemên Kantona Cizîrê Rojavayê Kurdistanê simbêl dida. Lê îsal heta niha simbêlê berhema nehatine. Ji ber ku heta Vê heyvê de jî û heta va roja em têya derba jî dibin, dinya hê sar û seqem e û baranek zêde dibare. Lewra ev dibe sedemekî neyînî ku li zeviyên herêma Rojavayê Kurdistanê bike, ji ber ku barîna barana zêde hat, gelek zevî heta va rojî îro de jî av tê de kom dibin, cokê avî çêbûne. Lewra li gorî cotkar dibêjin, dibê ku ev bibe sedemekî neyînî ku berhemên van zeviyan kêm be. Gelek zevî jî rastî zer bûne ji ber ava zêde ku îsal li seranserê Rojavayê Kurdistanê baranek zêde dibare. Her sal di vê demê de meha Nîsanê de piraniya zeviyên herêma Dêrikê simbêl dida. Lê îsal heta niha simbêl nedane ji ber ku hewcedariya va zeviyan bi tavê heye bi awayê 10 heta 15 roja tav were da ku ev zevî ji nû ve bişuxulin û berhemê xwe bidin. Niha rastî vidarê jî me îro serdana cotkarekî kiye ku xelkê gundê Baneqesrê ye li herêma Dêrikê. Xal dema baş be yanî me jî niha behsê kir rewşa çandinî îsal bi giştî mirov dikare bêje baş e. Xwedê Teala xêr û bêra hat îsal gelekê xêr hebû barinek barana zêde îsal dibariya. Lê gazinên we hene. Gelek cotkar dibêjin yanî baran gelek hat. Gelek erdê me zer bîne, gelek nêv erdan de av tê de wek cokê avê çî bîne. Ev ê çi bigîne erde? Yani ev ê mesela ziyanekî ça bigîne zevî me? Xwedê ev xwe te dî barana zêde di vê mintîqa me ya Dêrikê de xaseten welê usûleka wê heye. Ne zêde û ne hindik. Vêca niha em bêhtir hewceyê tavê ne. Germêk werê ji bo ne ev ev ziraetê he piçekî mecala xwe bistînê bişixulê. Ema wek dîtir hemî tişt hêviya Xwedê Teala ve ew ê çêkê bes hewceyî bêhtir em em hêviyê ji Xwedê dikin ku germêk were ji bo nav dexlê hejî li xwe zêde bike û bêhtir bişixulê.